جهجای محمد داره آکار شروع کار سیاسی جه آمده دپرسم هجای محمد تو بخیرات یا کردستان 24 دخویانین هوا هری داوی گلک بالکشن بتایبت گاوا هند بیشن کاچاوا يعني بحچلی چود گل دمیرتاش آخوی ممکنه ترکیه بچه و هاد گره و بریا خسر جی باخوه يعني تشتك هاتيه جوهي هوا هون تشتكي زانن يان لسر چه بنگه هون بگوتنیتکن سلاو ریز دیاربکر ج آمده رنگین با همو ولاتیه ما کردن ما کل هرچی دژین براستی وکوهانی زمان پروسه کی نو دست بکریه اف پیواجو با آوایی که ارینی دوام دکه وکی وکوهانی زمان دو دولت باحچلی تلفونک جبو صلاحتین دمیرتاش کر اویا جبو هیوی بو امیدک جبو و پیواجوی لورا کو امزانن گلک تشتنن کو خوشکا دلالد چاپمنیه دا تلویزیونان دا belki nagre fakat diplomasiyek heye navbera bejin hükümet û partî û hêzên Kurdan ji ber wî jî ew her tişt tabi televîzyonan da nayê qise kirin ew em ama hêjayê akar hêjayê akar xelek hêjaye mafê xwe ye xelek bizane naveroka van hevdîtinan û rêkeftinan çi ye çima haya xelkî jê nebe از باور دکم ده روزن پیشی دا او جی هدی و ببن لورا دو جه حکومت بردف که آق پارتیه عمر چلیک هنک اشارتان دا برچاوان چی بو او ده چرچاوا ام ور بکرتاهی بیجن عمر چلیک گو پشت چک بردانه او رفورم دموکراتیک daha زیده بین روژوی هیویا کردان جی اوه هم جبو مافی خو هم جبو زمان خو هم جبو ناسنامه خو دخوازن کو کردین ترکیه کا اوی حکومت چوان گاوان باویجه خویای کو مطابقات یک هیه اف مطابقات چد بیجه آلیک دا اوی قاندیل بانگا چک بردانه بکه و مقابلی ویداجی اوی حکومت با اوی که بیجه لز اوین دست به رفرمه و چکسازین دموکراتیک و دادی حقوقی بکن. باشه. هجای لسر کی جان بنگه هند بیشن و حکومت دست بری فرمان بکه؟ لسر کی جان بنگه هند ود بیشن ددم کی دا کو هفسرو که دمه بخو گوتیه اف پروسه تنی پروسه یا بدنکرین و دانانا چکایه. پروسه نیاسایی نسیاسیه. نه ورنینه یعنی تمام اف پروسه بلکی گاوا پیشین هنگاوا پیشین پروسه چکبردانیه فقط هم سروکومار ترکیه برز اردوغان ده کنگره آق پارتی دیاربکری اشارت کرد که اوین با رفورم دموکراتیک گاو باویجن و دوجی بردف کن آق پارتی عمر چلیک سرناو آق پارتی اویا جاری که دی دو پات کر هانی زمان گلک بجن روزنامه‌وان نیزن حکومتی جی حکومت آق پارتی و اتفاق جمهور او جیتین زمان فقط طبیعی هنک پروبلم جی هنه پروبلم چیه پروبلم سرکه ایرو من روزنامه ترکیه نهرد دوان روزنامه ترکیه دا مثلا روزاوایا سوریه روزاوایا کردستان باکوری کردستان دا ستاتویا کردانو پیاده چک برده یا نه لسروی هنک ام بیشن گنگشی هنن پروبلم هنن جبو ویجی دو انسان سوریه سرما عفو بکن yani dem partiye sıra sıraya onder hani zaman ku sıra sıraya beli sıra sıraya ehsan sıraya sırmacı kurdeki navdara em bejin serte ev ketbirame مروفك برشارة زايا خدي عمري ودريشكا سر سوريا önder hani zaman go em yani sır süreye o pervin buldan evi herin bu ditina belki mazlum abdi belki hükümette em bejin revaberiya Suriye Kurdin Suriye yani Rojava'yı evya rasti gaveka mühime yani diplomasi ve diyalogek
navbera Türkiye û navbera Kurdên Sûriyê da ihtiyaciyê ke hewcaderê ke mezin heye. Yani çûna wan ji bo Rojavayê Kurdistanê ji bo çi armancê ye? Yani di destê wan da peyama Öcalan heye yan jî di destê wan da peyama dewleta Tirkiye heye? Ji bo çi diçin mesela? Peyama Öcalan, mektuba Öcalan ji xwe çû geheşt li wê derê. Fakat yani ew haydarin. Hem Salih Müslim hem Mazlum Kobani hani zaman ku mektubên Öcalan ketiye destê wan. Fakat ev ya tiştekî nû ye. Bi texmîna me ev ya ew ke texmîneke li gor texmîna me ew hem peyamên Öcalan carekî dî ji wan re bêjin alî din jî muhakkak rolekê mezin li ser milê wan heye navbera hikûmeta Tirkiyê û navbera em bêjin rêveberiya Rojavayê li wê derê diyalogek jî lazim e. Texmîn dikim, hêvî dikim piştê ku Dewlet Bahçelî telefon bo Selahattin Demirtaş kir ji dewleta Tirkiyê jî hêvî û bawerî heye ku ewên diyalogek çê bibe. Fakat ev ya tabî hinek kêşe henin yani di çapemeniyê de ji tên xeberdan baweriyek dixwazin çê bibe. Yani heta îro di ewa em bêjin paradigma Tirkiyê da destkeutiyên Kurdên Sûriyê wek tehdît ji xwe re dibîne Tirkiye. Em jî wek siyasetmedarê Kurdan dibêjin ku çawa ku Kurdistana Iraqê destkeutiyên Kurdistana Federala Iraqê ji bo Tirkiye nebû tehdît, destkeutiyên Kurdên Sûriyê jî ji bo Tirkiye tehdît nîne. Yani örnek mînaka, mîsala, emsala Kurdistana Iraqê gelek emsaleka mühîm e. Jaya kar cenab-ı Hewa peyamê we derheke vê mijarê gehişt. Tiştekî balkêş min dixwaz ji we bipirsim. Mesela tu li Amedê haya te zêdetir ji vê mijarê heye li Bakurê Kurdistanê tam gelem periya Tirkiye. Çima gelek alîgirên PKK ji peyama Öcalan acizin ji bo danana çekan û xwe helweşandinê? Ji ber ew gotina we ya ku we pêşî hanî ziman naveroka wî kes nizane. Di tişt li vê dere dibin sebebê endîşe. Çi ye? Yek naveroka vê meselê kes nizane. Yani belkî Dem Partî jî pir zêde nizane ku ev prose bi kîja nexşereyê ew ê dewam bike. Yek du kes belkî ji wan re bizanibin ama piraniyê Dem Partî û em bêjin aliyên wan haydar nînin fakat baweriyek bi wan re heye. Ê duduyan jî yani endişa duduyan jî ka gelo di qada navnetewî da garantiyek ji bo vê prosê vê pêvajoyê ka gelo heye tune. Yani ew ê sibê problemek çê bibe ka çawan ew ên tedbîrek ji bo wî bêgirtin ku ev pêvajo prose dewam bike. Ji bo garantorî jî hinek tînin ziman fakat ez bawerim ku ev car tecrübên Tirkiye jî tecrübên Kurdan jî gelek pêş ketiye mutabaqatek li ser vê meselê çêbûye. Mesela Kurdistana Sûriyê jî lazim e ku bi rastî baweriyek navbera Tirkiye û Kurdên Sûriyê rêveberiyan bêjin Rojavayê çê bibe. Li vê dere tabî rolekê mezin li ser belkî ji bo cenabê Kak Mesûd Barzanî jî û hikûmeta Herêma Kurdistanê re jî em karin bêjin rolekê wanê mühîm girîng heye. Lewre di vê prosê da ev prosa dawî ev pêvajoya aşitiya dawî da tevê Kurdên Bakur ji bo cenabê Serok Barzanî û tevayî hikûmeta em bêjin Kurdistana Iraqê re spasdarin, teşekkür dikin. Lewra ku gelek bi awayekî em bêjin erînî pozîtîv piştdan vê prosê. Ana jî navbera Tirkiye da û navbera Kurdên Sûriyê da jî lazim e ku em bêjin baweriyek çê bibe. Li vê dere jî rolek belkî bikeve ser milên cenabê Serok Barzanî û hikûmeta Herêmî. Em li Diyarbekirê û li gelek em bêjin bajarê Kurdan da fikrekî wer heye.
وەک ئەم بێژن پشتێ زیارەتە سڕی سورەیا و پەروین بوڵدان هەیەتێکە ڕووسپیên کوردان dixwazin ku haziriyek bikin ew jî herin ziyaretiya Rojavayê bi Kurdên Rojavayê tevê partiyên Rojava hevdîtinek çêbikin lewra ku ev hudûd ev sınır ku navbera Bakur û Rojava da hene evana em qebûl nakin yani îro gelek malbatên Kurdan gelek eşîrên wan pirêkî wan em bêjin li binê xetê dijîn yani eşîr heye nîvê wî li binê xetê ye em werdibêjin yani binê xetê dibêjin li Amûdê Dirbisê li Qamişliyê li Kobanî û Efrînê qismekî wan jî li vir in loma ku li wê derê tiştê ku çê dibin Kurdên Bakur pir hesasiyeta wan heye naxwazin ku Kurdên Sûriyê tengasiyek bibînin û herkes qaîlek û dixwaze ku dilxwaze ku Kurdên Sûriyê xwediyên heq û mafê xwe bibin di makazagona nû qanûna esasiya Sûriyê ya nû da jî heq û mafê xwe bi dest bigirin îca ji bo vîya jî tavî dîplomasî lazim e alîk te belkî dem partî herin Rojava û werin alîk te jî Rûspiyê Kurdan ew ê herin pirsa dawiyê bila ev beşkerema xwe mesela bêdenkirina çekên pekekê xwe helweşandinê di nava kongreyekê daweke rêberê wan dibêjîtin li hemberî wan navenda ragihandina pekekê dibêjî divê kongreyê da ku yê çekdanana xwe helweşandinê ye divê rêberê wan Abdullah Öcalan amade bîtin aya ev pêkan e Abdullah Öcalan amade bî divê kongreyê da aya hemû liqên pekekê dê girêdayî çekdanan û xwe helweşandinê bibin bi yek carî yani diwarên hukukî û teknîkî de mumkin nîne ku Abdullah Öcalan here serokatiya kongre bike feqet roca ku heyeta dem partî çûn İmraliyê li wê derê video qeydek çêkirin ez bawer dikim texmînê min hinek spekülasyon jî hene li vê warê da li wê derê qeydek çêbûye ew wek çawan peyam xwendiye bi wê hewayê jî bi video konferansê belkî Abdullah Öcalan serokatiya kongreya PKK bike ji bo çekberdanê xuyaye ku PKK ew ê kongra xwe bicivîne û banga çekberdanê bike mesele di PYD û Rojava da ew ê çawan bibe li wê derê jî hêvî û em bêjin tewsiya me ev ye ku tevayî partî û hîzbên Kurdistanî ê Rojava çi enekese dibe çi PYD dibe ê din dibe ew tev bên ba hev bi hev re hereket bikin bi lez û bez yanî ev ya tewsiya me ye li wê derê meclîsek ava bibe di nava wê meclîsa Rojava da tev partî û hîzbên Kurdan têda cî bigirin û bi awayekî sivîl û demokratîk jî heqê xwe ji Şamê hikûmeta Şamê bixwazin belkî bi rêya dîplomasî û diyalogê wirde tirsên Tirkiye jî biqedî xilas bibe ez dîsa hêvî dikim ev ya li Anqarê jî tê axaftin Diyarbekir her cî de tê axaftin belkî di rojê pêşiya me da piştê ziyareta Sırrı Süreyya û Pervîn Buldanê belkî ji hikûmetê ya em bêjin istixbarata Tirkiye yan em bêjin saziyekê Tirkiye jî telefonek bo partiyên Kurdên Sûriye çê bibe hêviya me ew e ku ev partî winzanin li Anqarê civiyan carek di car hatin wek Salih Müslim û Asiya Abdullah di 2013 an 14 tamnayê bîra min dawet bûn li Anqarê ziyaretiyek çêbû îro jî ew firset heye ne em bêjin PYD tenê ji enekesî û ji temamê Kurdên Sûriyê heyetek were Anqarê beriya wî jî gere dîplomasî diyalog çê bibe gere hinek Rûspî û Rewşenbîrê Kurdan herin werin nava Tirkiye û nava Kurdên Sûriyê de baweriyek çê bibe îro em karin vîya bi eşkerayî bêjin dîsa dûpat dikim dibêjim ku destkeutiyên Kurdên Sûriyê ji bo Tirkiye tehdît nine feqet daha zêde lazim e ku em vîya bînin ziman siyasiyê Kurdan û serokên Kurdan wek Cenabê Barzanî û gelekî aliyên Kurdan ev vîya bêjin ji Tirkiye re îqnayek çê bibe hêvî dikim ew ê bi awayekê erênî ev
pêvajo dewam bike ez ev car hêvîdarim her çendî ku endîşe hebin zî ez bawerim û hêvî dikim ku ev car ew ê encam bête girtin lewra hêdî wexta şer nine wexta aşitî ye biratî ye û înşallah wek çawan diyalogek û ticaretek navbera Kurdistana Iraqê heye bi rojavara jî ew ên rojên pêşî de diyalog çêbibe em dixwazin ku hudûdê deriyên hudûdê Qamişlî jî ê Efrînê jî ên Kobanî jî vebin ticaret çêbibe dostanî çêbe biratî çêbibe heta îro jî ji partiyên û hizbên Rojava Kurdistanê daîma bi awayekî erînî mesaj hatine Tirkiye kesê şer nexwestiye dijminatiya Tirkiye kes nake dostaniya Tirkiye û biratiya Tirkiye dixwazin em jî viyetînin ziman û hêvî û daxwazî em ew e ku heyeteka sivîl û rewşenbîr û em bêjin rûspiyan ji Tirkiye ji Kurdan û ji Tirkan müşterek herin Rojavayê ziyaretî hemû partiyê Kurdan bikin. Diyara di dilê hewa de gelek hezret û hîvî û umêd hene tu osa bi kelecanî nikarî kîjanê di kîjan demê de bînî ziman bi hîvî me ku hemû hîvî û xewn û armancên Kurdan li ser bingehê parastina Kurd û Kurdistanê bêne cih lê dema min xilas bû qusturê nenêre tu her hevî hêviya min çi ye xuşke delal estağfirullah ez gotinekî dawî bêjim hêviya min ji bo çi heye ev car çima ez bi hêvî me ev car ji bo vî ez bi hêvî me tamamê partî û layanên Kurdan çi sosyalîst çi demokrat û liberal çi îslamî tevê wan müttefîkin bi hevran e îttifaqeka Kurdan çêbûye biratîka Kurdan nav xwe de çêbûye em dibên ku di Sûriyê de jî tevê partiyê Kurdan bibin yek û hewl bidin yanî yekîtiya Kurdan û hişyarbûna Kurdan hêvî û umîd e ji bo pêşerojî. Baş gelek spas hêje Mihemed Dara Akar ji rovekarê siyasî ji Amedê te her hevî.